ve konağı da hediye hamu beşen Kurdistan'a Kurdin dünyaya. Xarabiya 5 sene ve hükümeta Kurdistan'a jibona ku PKK ve Haçlı Şabi Şangale baş nastıkın ku nezik da u baş nastıkın ku ev tıhaze ku beni hatıkın sersaran serçavan hatın emi İro beverra de mesela kapır esasi da stratejik da jvera bağıfın mesela PKK Kurda Kurdistan'ya taybetici mijara PKK Kırdav Çalakiyen PKK'li başla Kurdistan'ı statüye ve emin hazır ve jvera deklarasyonu ki peşkeş bükün pişti erişa PKK Lehembergi Peşmergan Lehrama Kurdistan'e Ravş hat konaka gelek xater Lomacı deve helves lehemberi PKK zelal bibe emji ve yeke tıkazım bükün vek rojnamavan vek hukukzane niviskar karment jün mer re Kurdistan'ı vek tezanin pişti şere kandave korfeze beşeki mezin başvuru Kurdistan'e ve alikariya Amerika havalbende van ve haradamaka azat hat ilan kırın. Her çar devletin kolonyalistçi titirsiyan ku Kurdistan'e debe devlet jibona ve yekeci tıkastın ku destverdana başvuru Kurdistan'e bükün le jibona kur Amerika titirsiyan çar devletin kolonyalist Riya PKK ve dest erişana kır devletin kolonyalist piştikü meclis hükümeta Kurdistan'a ava bu o bu taybetici federalizm ilan bu zedetir erişker bun çar devletin kolonyalist jibona dasalattariya Kurdistan'a tek bibin PKK rabun alikaren stratejik PKK'ci dasalattari nizama hukuki ya Kurdistan'a nas nekir te sala 1909 duyan da şerreki dijvar pekat 3000 peşmerge hat şehit katın PKK teslim bu u got ku az dasalattari nizama Kurdistan'a nas dikim untizan edibin ve peymaneda imza Buraya Öcalan, Osman Öcalan heye. Sarokya Kurdistan'e Brez Mesut Barzani ve Demed Derbare Erişkari teröra PKK'da ki unjiliye bigarine bikin ji 25 devletin Avrupa'ya raporak peşkeş kır ve demeji ev erişen PKK ji aliye Kurtperveranda Kürt Dilsozan'da, Kürt Hazan'da ve operasyonu devletin dagirkat hat diyar kırın, lomacil dijive hat ravastandın. Le PKK pişkiriya devlet Irak ve İran'e le başvura Kurdistan'a başvura Kurdistan'a civar bu. Devlet Türkçi ev yekaj bona operasyonun khu Saddam Akan stratejik nişanda. Hatta İroji li başvuru Kurdistan'a sı operasyon zedetir pekatine li Kurdistan'a karakol ve haremeki evlevi hatiya bakırın. PKK li başvuru Kurdistan'a bu avakırına hükümeta botan behtinan belki civan nene biravan ama onun lekoline bakın komara zape
li axa başura Kurdistanê îlan kir hemû karên xê din, hukuk, serverî, desthilatdariyê Kurdistanê de rêz nagire û naşî nake. Loma gelek Kurdistanê, gelek gundên Kurdistanê dagir kiriye. Ji aliyê desthilatdariyê başûrê Kurdistanê de intizan hatiye diyar kirin, ji aliyê dervayî Mahmûr Şengalê nêzîkî 500 gundên Kurdistanê hatiye dagir kirin. Ji gundiyên Kurd xeraca digre. Xort û zarokê Kurdan direvîne û dide kuştin. Destverdana siyaseta başûra Kurdistanê dike. Rêxistinên siyasî ava dike. Rêj dagirkariya çar devletên kolonyalîst ra vedike. Partiyên Kurdistanê ve serokên Kurdistanê reva nabîne. Divê baş bê zanîn ku PKK Herama Federe ya Kurdistanê rêxistinekî dagirker e. Li Şengalê, li Mahmûrê, li Kandîlê û gelek gundê Kurdistanê dagir kiriye ve bi salana jî va dagirkariya dom dike. Hikûmeta Federal ya Iraqê, Hikûmeta Kurdistanê ji bona ku PKK û Heştî Şabî ji Şengalê ji hemû deverê din derkeve di peymanekê de hev kirin. İntizan evek peymana Şengalê tê nas kirin. û peymaneka gelek girîng e, divêje ku ev peymana divê ku Şengalê rêva bibin, Şengalî ji Şengalê ra ewlekarî çêbikin. Lê PKK ji bona ku Şengalê dernekeve li Kurdistanê şer îlan kiriye. Êrişî peşmergeyan û berpirsiyarên asayişê dike. Em armanca PKK ya stratejik nêzik û başnas dikin ku ji nêzik da û başnas dikin ku ev dixwaze ku binî xet dikim Herama Federe ya Kurdistanê ji holê rake. Rastiya ka vekirî heye ku Herama Federe ya Kurdistanê di vê qonağa da hêviya hemû beşên Kurdistanê Kurdên dunyayê ye. Xirabiya bê serê wê, zirarek bê wê, ev zirara ji bo hemû Kurdên dunyayê dibe, hemû Kurdên hemû beşan dibe. Aşkare ye ku PKK li Herama Federe ya Kurdistanê hêzekî biyanî ye û terörîst e. PKK li başûra Kurdistanê li hemû beşê dinê Kurdistanê li hemberî rêxistinên partiyên Kurdistanê Kurdên vala parêz bo avayekî bêperva çalakiyên terorîstî pêkanî bi ev taybetiyên xwe ji Kurdistanê divê ku bêderxistin bi PKK ra diyalog li Kurdistanê rêvabûyîna wê naskirin e. Ceribandinê jî derxistiye holê ku PKK bi diyaloga çara niye be pirsa PKK. Loma em ji bona ku gelê me ciwanên me neyên kuştin zarar nebînin. Em ji PKK daxwaz dikin ku bi lez û bez dev ji çekberdin bê qeyd şert ji desthilatdariya Herama Federe ya Kurdistanê ra rêz bikin, nas bikin bi awakî aşîtî ji Herama Federe ya Kurdistanê derkevin. Heger PKK ev yeka nekir divê hikûmeta Kurdistanê hikûmeta Federal ya Iraqê bi hev ra serveriya xwe ava bikin, biparêzin çünkü îro serverî parça bûye, parça parça hêz desthilatdar bûne. Her devletek li dijî nehêzên nehukukî terörîst û dagirker çi dikin
Divê hemberî PKK ev bekirin. Divê rêxistinên Başûrê Kurdistanê yên ku bi PKK ra alîkar û têkildarin, divê pêwendiyê xwe bi PKK ra xut bikin. Hikûmeta Federal ya Iraqê, Hikûmeta Kurdistanê, ez çima tibêm Hikûmeta Federal Iraqê Kurdistanê, aslında serveriya Iraqê Kurdistanê parastin vazife her du hükümete ye, çünkü devleteki federale. Eğer Kürdistan devleteki serbixubiya, bes vazife hükümete federe bu ku serveriya ku biparêze. Le devleteki federale, devleteki müşterek ya Kurda, Araba hemû kemnetavaye, lomacı devleta federal ya Iraqê u hükümeta Kürdistanê divê ku bi hevra desthilatariya xwe biparêzin. Eger mijara PKK û hemû hêzê çekdar tasfiye nekin, belê, eger devleta federal ya Iraqê û hikûmeta Kurdistanê eger nikarin PKK û hêzên çekdar tasfiye bikin, nikarin ji operasyon bombardımana devletê Türk jî xelas bibin, serveriya xwe biparêzin. Em ji bona ku PKK ji herama federaya Kurdistanê tasfiye bibe, bê rêxistin ji biryarên bên girtin piştkirin. Em ji ciwanên Kurdistanê yên ku di nav PKK da xebat dikin, daxwaz dikin ku gelek vekilî ev xirabiyê li welatê xwe li Kurdistanê li netava Kurd nekin, li xwe nekin. Li dijî siyaseta PKK ya xizmeta devletê kolonyalîstike derkevin, dev ji çek berdin. Spas.